Kî dixwaze vî 20 dolarî bigire? Ez ê bidim yekî ji we lê pêşî bihêlin ez vê bikim. Kî hîn dixwaze? Û heke ez vê bikim, heke ez vê bikim. Hûn hîn jî dixwazin? Xwendekarê min ê delal, min niha dersek pir girîng rê we da. Min çi kir ji vî pereyî jî we dîsa ew xwest, ji ber ku qet qîmeta xwe wenda nekir. Ew hê jî 20 dolar e. Ev yek gelek caran di jiyana me de jî çêdibe. Jiyan me diperçiqîne û me di nav gemarê de dihêle. Em hinek xerab dibin. Em mecbûr dimînin ku hin biryaran bigirin an jî bi hin rewşên xerab re mijûl bibin û carnan jiyan me bêqîmet dide hîskirin. Lê çi dibe bera bibe, hûn qet qîmetê xwe wenda nakin. Qîmetê xwe qet wenda nekin. Vê yekê qet ji bîr nekin.